Ajanseke çalakvanên mafên mirovan amareke nû derbarê kuştiyên Îranê û Rojhilatê Kurdistanê di 20 rojên şer de belav kiriye û ragihand ku zêdetirî 3000 kes hatine kuştin ku herî kêm 1394 ji wan sivîl in. Li gorî amarên ku ji aliyê Ajansa Mirovî ya Herana ve hatine belavkirin, herî kêm 70 êriş li ser 12 parêzgehên Îranê hatine kirin. Li gorî raporta Herana di encama êrişên van 24 demjimêran de herî kêm 75 kuştî û birîndar hene ku 30 ji wan sivîl in. Wek ku di raportê de hatiye ji destpêka şer ve 1394 kesên sivîl hatine kuştin ku 210 ji wan zarok in. Her wiha di heman demê de 1153 endamên hêzên ewlehiya Îranê hatine kuştin û hetanî niha nasnameya 639 kuştiyan nehatiye zanîn. Şerê Îsraîl û Amerîka yê li dijî Îranê ketiye roja xwe ya 21ê û hîna jî berdewam dike.